Evara ve bxir binerin çarpel medya. Em şev dîsa behevra de bernamaya panorama hafte dane. Em divî bernameyê da dîsa bûyerin vî hefteyê bûyerin germên vî hefteyê ku li Kurdistanê û li dinyayê li cîhanê qewmîne em ê çend hebeke helbet em nikarin dê teva nîqaş bikin lê em ê pênc şeş xalê me hene em ê li ser wana nîqaşa bikin bi mêvanê xwe re. Mêvanê min du mêvanê min ên rêzdar hene ku nêzîkî pêncî sala di têkoşîna azadî û rizgariya Netewek Kurd da tê koşane çi li jêr çi li jor kedek wanê mezin heye. Ez bank dikim bira wana bînwerine ekranê yekî jî Nihat Akar bixwe hem hemşeriyê min e lê em ne merfê hevin ez wî bêjim bira millet sayok neket lê pêncî sal em hev ji nêzik ve nas dikin û di têkoşîna azadî û rizgariya Kurdistanê de kedawiyê zêde giring heye. Her wiha dîsa Baran Hemze ew jî hevalekî me dîsa pêncî sal e ku ji nêzik ve em hev naz dikin û kedekî giran di têkoşîna azadî û rizgariya Kurdistanê de daye û siyaset jî kiriye her wiha di gelek ciha da jî kar kiriye. Em ê bi hev re îro rojevê binirxînin û ez ji wan re dibêjim hûn bi xêr hatin. Hêvî dikim em bînerê xwe îro kêfxweş bikin ya jî wan têr bike ji aliyê axaftinê xwe ve. Belê hûn bi xêr hatine. Spas mala ketim. Belê em niha lê binêrin ka di rojeva me da çi heye hevalên rejî eger bikarbin sernivîsa bînwerin dê baş bû. Belê bi kerema xwe mijara me ewilê sernivîsa me ewilê bînwerin ekranê. Berê bûyerên şeş û heftê êlona 1955 11 êlona 1980 û 11 êlona 2001 çi bû û çima bû em ê bi evkê xwe li ser wan rawestin. Hûn dizanin di 1955 da di dema ku Tirkiye û aliyên Yunanî li Londonê di civînekî da bûn li ser mesela Qibrîsê da wê şevê bi amadekarî û aynı her wiha li Tirkiye li bajarên Tirkiye bi amadekarî evkekî avêtin mala Mustafa Kemal li Selanikê wê derê şewitanin ew jî xistine behanekî ku di binî de hemî amadekariya dewleta Tirkiye hebû li gelek bajarên li metropolê Tirkiye êrişê kesên ku ne misilman bûn xristiyana kirin ê Yunaniya kirin ê Pondusa kirin gelek din kirin ku duwê da gelek kes jiyana xwe ji dest da û gelek kes jî birîndar bû bi sedan xanî mal awayî hatin şewtandin û her wiha dîsa
gel halk koşkir hatın girtin var hasıl devlete dagirker Türkiye bu bahane ew ki navaxa ji Yunaniya ji Roma ji Pondusa werha û ji Ermeniya dîsa wî demê de jê safî kir bi sedan mala ku şewîtan dûr rûxand û xelk jî mecbûr ma koç kir jê derket çûn êca ew siyaseta wê rojê heta îro bi cûreyên cuda bi cûreyên cuda hêjî têne meşandin meriv dikare gelekî bi nav bike ya dawiye em dikarin bêjin di mesela Kobanê de ku li Kurdistanê li Diyarbekirê lê da û dinya gelekî dera rûxandin û jû wî pêda dîsa li ser wî mentalîteyê gelek karan kirine di 12 Eylûnê da dîsa wisa kirine 12 Eylûnê da hê pêşiya 12 Eylûnê da dewleta Tirkiye dest pê kiribû li Kurdistanê rewşa awarte çêkiribû bi navê ku sîlah top dikir ketibû gunda û ditirsiya jî helbet got eger tiştekî wisa bike dibe ku Kurd serî hildin her wiha dîsa paşê îca amadekariya 12 Eylûnê kirin û her wiha em ê 11 Eylûna 2001 ku êriş birin ser du xaniyên bazirganiyên Amerîka ku li dinyayê siyasetekî nû dest pê kir em ê li ser wan jî rawestin û carek din ez ji mêvanê xwe re dibêjim ez li vir li ser vê ewkî disekinim paşê îca bira hevalê min mêvanê min dîtinê xwe li ser wana pêşkêş kin ama va hevalê min nîhat dibe ku mêvanê jê ew bû ama tu dest pê bike heta ew tê kek baran Baş çava. Spas carkedinê û karê we de carkedin serkeftin dixwazim. Wekî tê dizanin 1955 bi taybet li bajarê Îstînbolê trajedîkî gelek mezin bû ji bo kesên neb-Müslûman bû. Taybet jî milletê Rum yani Popûs Rum ê dinê yên Ermeniya Cuhiya dev jî ber heta bigihîştin evekî dev ji dînê xwe olê xwe berdabûn bûbûn tabe İslamê jî bûbûn ew wana jî ji wê biyerî muhakkak evkî zararkî mezin girtin. Mesela wê derê de şîxetê Îranê aktörî wînên esasî ne. Aktörên esasî ji dezgehên dewletê ne. Dezgehên dewletê bi navê niha îro ekê dibêjin mît beriya wî jê re digotin meh jê re digotin ew jî wekî Millî Emniyet Hizmetî digotin jê re lê niha bi navê niha mît bixwe bûbû vî dezgehê wê bû bi serkêşiya wê Gladio û navîkidinê taybetî yên Tirkiye Hewdîsa Seferberlik Tehdit Kurulu digotin jê re Tirkiyeyla û mîtê bi hevdûra vê tiştî organîze kirin. Tabii mesele tenya ew nebû. Mesela yên aborî demakî Demokrat Partiyê da divê demê da jî gelek aloziyên yên aborî li Tirkiye û girêdayî wî hemû navçeya de hebû û taybet çi hez dikirin ki burjuvazîkî millî Kurd yên Tirka ji Tirka ava bikin li Tirkiye. Ve her vekî tê dizanin li İstanbul merkeza yên em bêjin yên Tirkiyeyê aboriya wî sedê şêstê wî heftê wî destê xwe da dikir wê demê da jî ew dem jî xwediyê wê sermaye bixwe Rûm bixwe bûn hinek Ermenî bûn cîhû bûn û hinek şên kevne yên Kristyanî kem Rûsên spî dibêjin di destê wan da bû. Bi şêweyekî hez dikir Demokrat Parti yani devlet hez dikir vê sermayê tamamî ji destê wan derkînin û bikin destê burjuvaziyê xwe ya. Ji ber vê sedemê jî çîrokekî gelek basît di provokasyonekî bi navê xwe bi destê xwe bi vê derê ava kirin. Bi navê ez niha baş nayîbîra min navê wî şû yekî zanîngehê da li Selanikê de dixwem yên evê merivê li wê derê hate girtin û îtiraf kirin piştre evê merivê nehate yani desteser nekirin li Tirkiye ew nebû lê eynî meriv piştê 1998 di wê demê de li
bajarekî Tirkiyê vekî walî dest karo var. Kirin belê. Belê, kirin walî yani. Provokatörê vê demê, aktörên vê demê mixabin sûç xistin provokasyonê xistin ser evê. Taybet jî em bijin divê demê de ekspres hebû. Yekî vekî deng û basê yên Demokrat Partî bi xwe bû. Divê demê de tîrajê wî em bijin 30,000 dil İstanbulê hebû. Lê bi taybet bi tanzîmkirina Demokrat Partî ji divê demê de 4.300,000 çap derdixînin û bilav dikin li İstanbulê û milletê hemû ji bo provokasyonê amade dikin. Jare yên mühim divê demê de ew bûn aboriyekî yên Tirkiye krîzê Tirkiye hez kirin vê şêweyê jî ji binî derkevin û bikaribin bir sermayeyên yên destê gayrimîslima hemû bikin destê burjuvaziyê xwe ye. Tabi divê demê divê hatina evê jî divê gerek mere wî baş ew bike, nirxejê bike ji çar bajarokê yên Tirkiye hatibûne her yekî wî ser sedî de meriv xwe ji vê derê Sîwas heye, Kastamonî heye, aliyê Trabzonê henin, bajarkî dinê jî gerek hevanan habîram danene ewana aktörê wan tiştê wekî me gote tevê evê tevê mîtê û kontrgerîla divê dîwarê de ew kirin. Vê tiştê berdewam kirin. Îjar hêrişa 6 îlonê heta roja dinê didome divê demê de gor çapameniya Tirkiye dibêjin 11 mirî heye, gor yên Yunana dibêjin 15 yên mirî henin lê dor 2-3 jî yên birîndar ew hebe sibik û giran henin divê demê de. Dîsa gor ew ê sî kesekî dibêjin rastê tecawüzê hatinin pîrekê wan lê gor ekî xwe beş axin 400 kes pîrekên yên gayrimîslim jî tûşê destdirêjayiyê tê mixabin bi gîreta wan tê dilîzin divê demê de. Îjar em dikarin bijin yani divê demê de yên esas hate girtin propaganda yên herî mühim ew bû ji aliyê çapameniya Tirkiye de datekirin digotin Rumên vê derê bi alîkariya aborê alîkariya enosîsê dike li Kıbrısê herîşê Tirka dikin ji ber vê sedemê jî gelek Türk vê derê hatine ew kirin hatine falan kirin. Îjarê divê demê de tiştên anagorê de evê de hatiye diyar kirin 5,000 yên avayê gayrimîslima ew kirine hate tahrîb kirin. Ji wana piranî wê dikanê wan bû ciyê karxanê wan bû dor heftê heft dêrê wan bû yek sinagogkî bû di heft manastir bû dibistanekî bû karxaneyekî bû ve heta bigêjin barê wan li vê derê tar û mar kirin erdêra kirin yê talan kirin yekê ji wan girtin birin. Divê demê de jî yên tiştekî herî mühim dibêjin di destpêkê de yek roja yekemîn de 4,000 yani 4,000 tiştekî tenê ciyê kar navbiborîne xanê 1000 hev dor ciyê kar e heftê sê hev kilîseyê sinagog wekî me gote dest nîşan kir ewana çêbû. Tabi ew destpêka koşkirina burjwaziyên yên nişteciyên İstanbulê bû hedef hate girtin 1925 de bawer dikim 400,000 yên Rum hebûn vê derê 2000 1500 tiştekî kes li vê derê dimînin. Yani evê bi zanyarê koşkirina kêmnetevên li İstanbulê taybet jî yên burjwaziyên vê derê sermayedarên vê derê koşkirina wan û destdanîna ser mal û milkê wan bû. Tanzîmkirina vê tiştê ji xwe ji aliyê ew de çênebû. Demokrat Partî divê demê de tiştekî pêkenok bû. Zorê dan dagehekî bibêjin evan tiştê provokasyona yên komûnîsta kirinin. Van komûnîsta da jî kêm tê dizanîn wekî Aziz Nesin û derdorî wê hevalî wê Hasan Bezirci, Hasan İzzetîdînan ve û bawer dikim çar kesê jî li canê nebû xiste bi destê wan tabi wan hemû divê bavê de berat kirin
pişra bi demê da yên ki piştgiriya Türkên Kıbrısê bi komelekê wan hebû di wê demê da serokê wan tê girtin, organîzatoriyek ji wan ew e. Ewana desta ser dikin, da derskeve mahkeme, dedi mahkeme de nayên darizandin, nikare bide darizandin. Ew meriv dibêje ki heger hûn vê tiştê bikin, devlet ji me re çi gotî ez ê vê tiştê bînim ziman û yek roj ku dîcanekên dadgehê wî berdidin. Eger hûn temaşe bikin de evî da bidekî natiye darizandin, dor 5,000 heb însan hatiye girtin, hemû hatiye berdan û dadgeh vê biryarî daye. Gotê ki millet hatiye galiyanê û ji ber vê sedemê jî organizasyon tune, tiştekî tune, tiştekî milletê suç tenya li ser milletê îştin. Yani ji ber vê sedemê jî hatta em bêjin demakî 27 evê da darbekî dinêçê bû mendres wan hatin girtin, bawer dikim bi wê dadgehê da jî ew ê biyarê jî xistin carekê din ûsiyê ew ê. Adnan Menderes û hevalî wî. Ez naxwazim zêde dirêj bikim, Kak Nazî jî berê gelek spas. Herwiha wê demê dîsa Wezîrê Navxeyê Tirkiye ji kar hatibû derxistin û herwiha Waliyê Stenbolê jî hatibûne guhertin. Belê kek nihat divî warî da tu dikarî çi bêjî ya jî bi awakî din ji wî rojî heta îro ev sîstema ku ew dewlet ew roj karanî heta îro dikarî çîrov vebkî bi çend cara wisa nimûne berdewam kiriye. Ya helbet ev tişt yani ez ji hêla kesî ez ê hinkî bikim şe bikim wextê Menderes tê ser hukm yani pir soz dide xelkê. Yani tiştê ku bi rastî nikaribe bike wan sozana dide xelkê lê mêze dike ku nikare wan sozana bicîbîne. Li hindir gengeşeyekî mezin heye, divarê aboriyê da yani krizekî mezin heye û aynı wextê da krizekî mezin ku Rûma da meselê ew heye, Kıbrısê heye û ev tişt pir germ ew dibe û ji bona ku Tirk yani destê xwe bihêz bikin wek her carê, wek îro jî dikin, wek wextê Osmanliya da jî dikirin. İja bi elem û kulem xwastin destê xwe bihêz bikin. İja mesele çi bû? Nakokiyê xwe yên hundirî yani bikaribin veşêrin tiştê wer derdixistin. Meselê mala Atatürk derxistin holê û ev tişt bi rastî jî bi derê yani li Tirkiyê ev tiştana katliamana çê dibe tesadüfî çê be. Ev katliamana bi destê xelkê bi xwe çê nabe. Ev katliamana her tim bi organize çê dibe û katliama Rûma jî li 1955 da car bi organize hatiye çêkirin bi destê özel harp dairesi hatiye çêkirin û ji sekreterî ya özel harp dairesi navê camerî çi bû Sabri 25 oğlu ev di röportajekî da di rojnameyekî da vekilî dibêje ev organize özel harp dairesi kir pir baş kir û em gihan hedefê xwe. Tabii çend sal şunu da inkar dike. Bêje min tiştî wer negotiye. Bir tiştî heye Türk nijadperestin. Nijadperestiya wan divî çarekiyê da jî divî katliamê da jî derdikeve ortê. Mesele ne tenê li hember Rûma şerkirine. Mesele nijadperestiye ji ber ku wî evê da katliamê da em bêjin sedî da pêncî û neh mal û milk û dukan û nizam fabrika û dairên Rûma hatiye tahrîb lê a Rûmayê em bêjin sedî da hevde a hatiye tahrîb kirin. Sedî da 12-15 a cihûyan hatiye tahrîb kirin û dest danîne ser mal û milkê wan. Yani rêkî ji xwe ra dîtine ew
mesele kriza aboriji henki siz bikin و aynı hemen damê da jî dest xwe bêhêz kirine ku yani li ew rûniştandinên hevdîtinên nevnetewî da Türk bêjin welay işte dijminê me ew nakin rehet nasekinin provokasyona çêdikin û xelkê me jî êdî nikarin ew bikin bi wî hevayî dixwazin bigirin ya jî dixwazin çizanin bi Qibrisê ra evkî bikin û Qibris bigirin bin dest welhas li Türkiye derê jî got hemû ew e Meraş heye, mesele Sivasê heye, mesele Sûrîcê heye, mesele garê Ankara'yê heye, ev tiştana bille sebep derneketiye ortê. Bin wî da muhakkak organize ev organize aliyê hikûmetê ya jî ji aliyê devletê Kur ve hatiye kirin. Ev tiş ji bo me hemûya ew e. Yani ji bo me hemûya eşkere. Diyare. Yani hûn dizanin berê ku li Türkiye em bêjin inkılabê eskerî çê dibin muhakkak yek du kesin wisa binav denk ya rojnamevanin ya çizanim evin wana didin kuştin bona ku ji xwe re rêvekin û lê 12 îlonê jî bi wî rêyê ve ew kirin dest pê kirin welat yani Türkiye xistin gengeşeyekî pir mezin ku rêvekin milîter û milîter were desteyne ser ew e hikmê. Belê. Belê. Bu yerekî wiha tê ege bê bîra te 1975 da li Mûşeyê Tökter teze gotin Tökter de seminerekî konferansekî çêbike devlet di binî de ew kê hazir kir got komünîst hatine dêwerên Mûşeyê îşgal bikin ya jî çi bikin hemî gundiyên Mûşê bi dar û bi ew ku hatin ketine nav Mûşê û çiqa welat parêzekî çiqa kesekî pêşverû çiqa kesekî ew hebû êrişê wan kir heta Şerefettin Qaya jî li wê bi baltê wî birîndar kirbûn. Ew jî nimunekî ji wî ye. Belê ew ne tenê li Mûşê bû li gelek jiya li Kurdistanê çêbû gotin komünîst ew bikin serî hildin ji bona ku rêya komünîsta bigirin gelek da el kom kirin û avêtin ser kom şorişger û ciyê wisa ew li we tişkî pir interesant çêbû Kek Mîrze ew yek ji wan kesa ku dar destê wî da û êrişê Şerefettin Qaya dûra ew ke bi xwe bû ew kes baş tê bîra me Mahmud Bingöl dûra her tişt derdikeve ortaya yani ew Şê Mahmud Bingöl bû hat bû hevalê me û me re bû komünîst û wisa belê. Gelek spas ez em derbazê ew kê dibin derbazê helbet 12 Îlûnê dibin 12 Îlûnê jî pêşiya ku 12 Îlûn were îlan kirin dîsa dewleta Tirkiye li gelekî ciyan hema bêje hemî bajarên Tirkiye û ê Kurdistan jî bûyerên wisa organize dikir xelkê berdahev ku anî cîkî ku bêjin êdî ew katiye divê eskeriya dest dayne ser cûnta dest dayne ser û hemî derê îdare bike her wiha 12 Îlûnê jî wisa hat bûye ew kî hate ser cûnta eskerî û faşîst hate ser ew kê duê da çiqa zilm çiqa êş çiqa ew hebû li ser Kurda kirin bi taybet û eger hepsa Diyarbekirê bê bîra meriva ku dinyayê da ne Hitler û ne Mussolini û ne jî Guatemala ku dibêjin hepsa wê derê tu ewkekî nimunekî wisa tune li rêyê dinyayê 12 Îlûnê mixabin gelek kes birînda xiste nav zindana bi hezaran kes zindanî kirin bi hezaran
kes de işkenceye de derbaz bun û darvekirin û bi sedan kes hatin kuştin, bi sedan kesa jî kuştin junta 12 Eylûnê jî yani meha Eylûnê ji bo wî ew biye junta 12 Eylûnê jî wisa dest pê kir û her wiha wisa jî li Kurda bi hezaran Kurd bi 10,000 Kurd jî mecbûr man ji welatê xwe derkevin ku îşber bibin li Ewropa û li hemî derê din bicî bin. Berekek baran dîsa werin bate li ser vî bes em Kurd bikin 12 Eylûnê xilas nabe çünkü bi sedan pirtûk hatiye nivîsandin û bi hezaran belkî konferans hatiye çêkirin, film hatiye çêkirin. Dîsa jî neqediye me got em wek bîranî ji ber ku îro 12 Eylûnê em wî jî bi bîr bînin û her wiha sebebê wan ya jî ew kesên ku wî tiştî kirine em wana rûreş bikin ew xwestin. Kerem. Belê yani bi rastî 12 Eylûnê li Bakurê Kurdistanê birînekî gelek kur e. Yani birînekî gelek kur li di mejiyê di dilê Kurdistaniyê da hîşte. Her wiha em bijin çepkîrên Tirkiye jî divê tiştê pişek zararê xwe dîtin. Ez kesekî yek ji wanan ki 12 Eylûnê hatim girtin û di zîndana Amedê jî dê mam. Van tund tujiyekî yekser yek jiyanım. Yani be hemû şevê jiyanım. 12 Eylûnê ne tenya ev e. 12 Eylûnê rêgirtina bizava Bakurê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê ji bo vî taybet hatiye tanzîm kirin û bi wê şêweyê muhalefetekî tanzîmekî li Bakurê Kurdistanê Kurtbûna wê pêşî lêgirtin bû û her wiha dîsa jî takriben 650,000 heb insan ki dîrokê de tiştekî wisa çêneviye hatibin çavkirin ji wana 230,000 hebê wan jî derketin dadgehê di dadgehê de hatin darizandin her wiha dor eger şaş nebin bîran da şaş nebise 800,000 zêdetir insan jî ya milyonekî tiştekî insan jî hate pîşkirin tune tiştekî wisa di dîrokê ez nava nekim tul derekî da jî kî de wisa bibe 12 Eylûnê wek me got birînekî demek mere behsa 12 Eylûnê bike behsa zîndana Amedê neke ji xwe mümkün e ya jî kekî Mîrza wekî te destnîşan kir bi seda pirtûkçe bêrî mesela kî sed çêne bi xwazî sed bibana van pirtûka kemtirîn deh heft heşê bibûyî min xwende lê niha jî ez tînim ber çavê xwe bi rastî ki ewan tiştên belgeselîkê hatî çêkirin filmê kurta filmê hatî çêkirin pirtûkê hatin nivîsandin yek bersiva wî ew ê ne pêvajoyê ne yani ne mümkün bersiv nikarim bide ez dikarim bere anekont biçûk bêjim çünkü 12 Eylûnê hemû da hafıza hemû jenerasyonê da heye taybet jenerasyonê me yên piştê me jî hêdî bi her şêweyê fêr bûn ew ê dema hatima girtin ji malê min girtibûn ji xwe em derbazê ew behsa sorgû morgû van tişta ji xwe nakim derbazê zîndanê bûn divê demê da dengekî me girtibûn koridorê divê koridorê da dê ew sekinî bûn dengekî bi rastî ecêb wisa hate ji me re jî digotin berê xwe nedin vê êdî min ji bin çavata yani kelekê de em zêkirin yani ser wan hemû reş por hemû qusandê çokê wan heta sîngê wan tê kişandin dem di filma da çê dibû însanî wekî robot bûnin wekî bi şêwekî robota tê honandin ning carkî de radibe bi yek şêvek bi yek makamekî te li erdê dikeve wekî yên leşkerên robot wisa bêjin bi şêweyî dimeşin û marş bi marşa tên min îdrak nekir di wê demê de gelo wana girtînin a wana leşker e yani biçê ew ê dibin pişra demekî hücrê de man divê hücrê de teslîm girtina ewayî girtiyayî divê ew ê da divê demê de yani izahkirina ew ê tune ye yani zîndana Amedê 12 Eylûnê çünkü ayna wî yek ji wana yêm herî girêk zîndana Amedê ew neynika ew ye neynika figürên yên 12 Eylûnê ye generalê faşîstin ku yek hat nehate darizandin her wekî hûn dizan hemû kesê dizanin 31 sal şûn da dikarîbûn
cara yekemin dava le juntajiya binin civan faşist general hesap pırs bikin lê mixabin yek şey ew nebû nate darizandin û ji xwe hemû emrê xwe tamam kirin cehen mîçûn evîdarim heger hebe dünyayekî dinê vê halê de bikeve destê zebaniyê ber cehennemê da ku bikaribin heyfê jê bistînin bi wê ancak bibe. Yani ji ber wê sedem ez karim yani Kurt wê şevê şîrova bikin zindana Amedê wekî anekon küçük yek hücrekî de dem em 20 kes niman yek hücrekî de binê me hemû tijî biborîne PC bu yên evê bi kanalizasyonê vedkirin ew dihatin binê me razan ji xwe nemimkün bû xwarin ji xwe ji wekî tu nemrî bikare bi piçikî çend heb dihanên insan navên hevda parvat kirin ew dikirin yani wê demê de ez difikirim îşkenceyê wê demê de di zîndana Diyarbekir da di hemû şeveyî wî de ne tenê lêdan bi xwarina wî bêjin di nava berfê de bûzê de gerandinê de bibin bi gîretê însana lîstinê bibêjin kek baran binê me sî û yek deqê xwe derbas kir egem wiha bin ji zindana Diyarbekirê xilas nabin derrat keve ez tenya dibêjim neynika doze îlonê tunekirina bi zaba Bakurê Kurdistanê planê projeyê yên dewleta dagirker e neynika wî jî Amedê yek ji wana neynikê gelek vekirî û aşkere hê spas Belê berê kek nihat tu dixwazî tiştek bêjî divî warî da nihat cemid ye way hat dengim tê te Valla ez tiştekî piçûk bêjim yani 12 Eylûnê 12 Eylûnê deng tê tamam dengê kirem me ke? tê erê deng tê belê belê ya ez tiştê ku kekbaran ji xwe got qalkir çi anîne serê me çikirine ew tişkidinê lê mesele em bêjin tevgera şorişgerî hem li Tirkiyê hem jî li Kurdistanê pir geş bûbû pir mezin bûbû tevgera telebeyan êdî bû pêşiya wan bigire her wa li Kurdistanê tevgera Kurdan ew qas mezin bûbû ku yani em bêjin di ciya da mesela li Diyarbekirê belediye girtin dest Avriyê belediye girtin destê xwe li Şirnaqê bi licîkî din jî ez bawerim belediye destê xwe da qade wê çaxê 50,000 endamê wan hebû 40,000 50,000 ew endamê wan em bêjin PKK hebû em hebûn çi zanim Kaba hebû gelek rêxistinên Kurd hebûn û hemû jî di nav tekoşînekî germ dabûn nav reqabetî mezin dabûn û zêde jî ew dikirin xwe û him jî li hember dewletê ew dikirin yani dewlet mêze kir ku nikare pêşiya wan tiştana bigire berê rewşa awarte îlan kir li Kurdistanê gotin belkî bi rewşa awarte mesele ew bikin hel bikin lê mêze kirin ku ew bi wî jî nikarin bikin rabûn bona ku ev pêştaçûna tevgera Kurd bigirin rabûn cunta kirin û tabi yani ku jî tiştê binirxîne bi rastî jî Türk devleta Tirka di vî warê de serketin em belayî bûn û hemû ew hêzê me bela bûn derketin derê welat û dest û lingê me êdî hat girêdan û heta îro jî em nikarin berxwedanekî baş li hember van êrişan li hember dagirkerî organize bikin yani ji wir rojê heta îro gelek vaxt jî derbas bû lê ez mêze dikim Türk di vî warê da pir ew kir pir serketin yani ez helbet rûreş dikim em her sal 12 Eylûnê rûreş dikin wek kekbaran jî got yani gelek tiş derketine
ام دخوینن و دقهرن و جدست کن مسای سپاس بله دیسا 11 ایلونه 1961 کل ورنات یا نویساندن لی بشاشی نات یا من بشاشی کریه نات یا نویساندن پشت تیچونا برخدانا دیرسمه پشت روخینا دولتا کومارا کردستان ل 1946 47 ده 1961 به سروکاتیا نمر ملا مصطفى برزانی و هروها به اوکی پارتی دموکراتا کردستان لکردستان لباشور ولات ما سرهلدانه کی لدج داگرکری سرهلدانه کی شورشه کی وسا چه بو که حتی نها هیجی تأثیر اوی لبرخودان سرهلدان و تکوشینا رزگاری و آزادیا ولات مدا وکی نمونه وک سترک وکی او که لپیشیا مایه وقتی که بحثا سرخدان برخدانت کن بحثا سرهلدانت کن بحثا شورشت کن 1961 11 ایلونت بیرامه ام از بخواه سرنا بخواه او که براستی ده تکوشین ولاتا کی دا که او قصا سال او قصا تکوشین نکاریه به اوک نبول لی پشتی وی جاره کی دن تکوشین کی وسا شورش کی وسا دست پیکر و بسر کرد حتی وسا کر که دولتا داگر کرد مجبور ما پیرا اوتونومی چکه اوتونومی چند سال دوام کرد او جیه نقاشه فلانه بیوانه لی حتی وی آستی پشتی او قصا تعدایی و او که شورش کی وسا کرد از به سربلندی و کیف خوشی و سرفرازی وی ببیرتینم او پیشمرگه و تکوشرن که دوی شر دا دوی تکوشینی دا جان خوش دستانه و هر وها سروکی نتوی ملا مصطفى برزانی جاره کی دم ببیرتینم و اواج بومه او که سرکفتنه و ام منتداری وانم بله اگر اون توازن لسروی تشتاک بیجن والله پek میرزاش خو اگر تبیده گفتم اوی بدا بگذی دستنشان بکن شورش ایلونه هرچندی لباشیر کردستان نمر مالا مصطفى پیشنگی وی ها تکن پارتی دموکراتی کردستان او تاثیر اوی لپارچه همو کردستانه یعنی هر چهار پارچه کردستانه بو هیوی بو رامان بو yani خیال همو ین کردپرورا بوند بیده میده جبر به سدم شورش ایلان شورش گلان باشیر کردستان جنوب وجینا بزاوا کرده غیرتا کرده برخودانا کرده اگر کرد ایرو بحثا هنک شده کن باشیر کردستان دکن به شورش ایلان بینم برچاوی خواه شورش ایلان نه بنا اوروجا یک شی ندبو وزی به وان پیشمگی قهرمان و سرکاتیا مالا مصطفى نمر هر دم و ایروژی برومت ببیرتینم بله گلک سپاس یک نیات اگر تخوازی دوی واردات شتک بیجی اگر نه امید در بازی اوی دنی بن ایلونه دیسا بله ام دکارن در باس ببین از یک تشتن براستیجی شورش ایلونه رومتا ملت کرده yani ne tane başvuru Kürdistan'ı hamu perçin Kurd hamu dine Rumeti milleti Kürde u embuvi şoreşi ilo serbilindin yani naxazım zede jew bit. Beli. Spas. Gelek spas. Emweren 11 Eylül 2001 bu sebebi guherrina siyaseta welatin başur kutbejin Avrupa, Amerika u hamid derindin
di 11 Eylûna 2001 da bi du balafiran li du xaniyên bazirganiyê li Amerîka da û eva jî ji aliyê El-Qaide va ku bixwe wî qebûl kirî girte ser xwe piştî wî siyaseta دوی اوکی دا نزدیک 3000 کسی 2700 2600 چند کس جان خوش دستان به هزاران کس بریندار بون و هر وسا لی او بو سبب گوهرینا سیاست اوروپا لهمبر ولاتن بجن شرقی یا ولاتن مسلمان و ای پاشکتی دوی دا او بو سبب که افغانستان کنها کتیا روژه 20 سال شر وی چی بو پشت 20 سالی در جهات بردن و پشت 10 سالی سروکی القاعده دیسا افغانستان بن لادن هاتا کشتن دیسا به اپراسیون امریکای با و پشت وی 3 سال پشت 2 سال پشت وی دولتا صدام هاتا روخاندن ورحاصل سیاستا دروا لسر رجلات هاتا گوهرتن ایجا دوی وارد البت معرفت کاره گلک تشت بیجه معرفت کاره گلک تشت بیجه که اوا مجاره کی در راستی تایبتیه که معرف لسر وی اوا چند روژه ملت دنویسینه و دخوینه و نظام چد که لی بکرتای مگویم مویجی بحثا ویجی بکن که بویره کی بیه دوی 11 ایلونه دا و تشتکی وها بیه اگر هم بخوازن دو گوتن لسر بکنش خواه بکن اگر نمی در باز بند هش دو گوتن زیده نه هم ارد کاره او بیشه ابید خوازن دستنشان بکن امریکی تجارا داربه که اوسا د ولات خود د هندره نه خواره بو او جارا یکمین بو ضعفیتا ین ولاتن امریکی ین یکرتی د دل خدا د نیویورک دا د بالافر سیویل لیدان دور 3000 حب انسان دوی داره کشتن تبه ین پنتاگونیک تو پنتاگون هریشه و اوی بو چونکه 4 تیارن 4 بالافر را باندنه بچا دول کلاه خستن پنتاگون خستن بیدن جه رویت بالافری مداخله کردن دوی تشکیله ده بالافر کت درندن کت خلاص بود. tabi او اصلی خو ین او مهم ابه گوهرتنا سیاست امریکی و به بویر شریکی بی یعنی روجاوای اروپاییه گوهرتنا وانه اساسی چی بو ین حمله یکمین رق بو داویا بجن بجن در فتح کجبوی کرده درکت به مراوید دیسه دست نشان بکند و در فتح دا کرد ستاتیو کی گرتن او بخوا حاضر برم بکی دنی پارتنری کی بکرد جبوی وانده به کسی که تونه بو ین نقطه سیمین جی سلفی دوی دمشون دا او هرشیوانی کی یعنی براستی هرش کی گلک خورد بو دوی دمشون دا ندکاری بو جاره کی دنی روجاوای اروپا و امریکا جاره کی دنی بوی شویه هرش کی دنی پک بینن از باورتن اوجی بو پاراستنا ین پاشاروژه ین اوروپیجه ین امریکاجه gerek tişteki miyim be. Gene merad kırkalı ser gerek tişte gengeşip ki ve kitap götürtene ki et şey ders nişan kır. Evi guhartana yen esası siyasete ye Amerika Rojavay Avrupa'yı bu Rojalata navim bu. Rakşe edineceği velat edineceği Arap edineceği Gireda'yı vetişti bu. O Taliban jil evi ne bu? Afganistan ne bu? Pakistan'ı atıyor kuştan. Ve bajareki Pakistan'ı bu. Operasyonu 2000 evde yani 10 sal paş bir hatta kuşsun li vanaji bu hemu انجام بگی امریکی بخو وام بخو پرورده کرد سپاس بله که نهات دخوازید وی واردات شتک بیجی یا جیم دیتنی تبگیره بله ارشا 11 نه تنی لهمبر امریکایی بو ev eriş lehember hemu insaniyeti bu. Diyar bu ev eriş şunda
وەک کێکباران jî got siyaset li siyasetê hat guherandin. Yani êdî jiyana Avrupaliya, jiyana Amerîkaya tesîrekî pir mezin kir. Siyasetên nijadperestî Avrupayê pir zêde bû. Partiyên li Avrupayê ku 1000-2000 ray digirtin piştê wan bûyera êdî partiyên yekemîn, duyemîn, sêyemîn. Yani ev tişme li Swêdê, li Danimarkayê, li Norveçê, li piraniya Avrupayê me dît pir ew bûn. Yani tevgera rasîsta bihêz bû, ev jî tesîra wan êrişa bû, tesîra hebûna Daişê bû, tesîra hebûna izmê bû. Yani her tişt, yani bi tiştê nûh tîne. Li ev tişt bi rastî jî êrişa 11 îlonê tiştekî ku merî dipa nebû. Lê mixabin bû û bû sedema 3000 însanên bêsûç ku hatin kuştin û gelek tahrîbat. Lê ji aliyê me siyasetê a Kurdan heta li Kurdistanê tiştên başî çêbûn piştê wî biyarê terör. Ev tişt ew e, yani me berê digot ya diyalektîk e, mesîr li hev dike. Lê tiştekî ku êrişekî terorîstîk ku çêbû divê hemû însaniyet bi hev re yek dest yek deng li hember wî tiştê raweste û wî êrişa taybetî lonê rûreş bike. Belê. Belê gelek spas bûyerekî ku do êvarê qewimê dîsa li welatê me li Hewlêr dîsa dihep firokên bê firokê ajo êrişê ser ewkê Hewlêrê kirin balafirgeha navnetewî Hewlêrê kirin û divê de dîsa çend ew teqandin lê li gor agahdariyan tiştê canî ziyanên canî jiyanê ew tune lê ev êrişa eva demek ye li ser Kurdistanê taybet li ser paytexta Kurdistanê û dîsa her li ser balafirgeha navnetewîya Kurdistanê ku ewkê Amerîka jî nêzîkî wê ye heta niha bi mûşekan bû niha êdî dest pê kirin bi firokên bê firokê ajo evê hay dawiyê wisa bû ewkê wî diyar e helbet ê ku wî karî kirine diyar in li gor agahdariyan herçend nav nayên dayîn herçend navên eşkere nayên dayîn lê herkes zane li ku ye do dîsa di ewkê Hewlêrê da berpirsê wan têda dibêjin em zanin kîne lê nav nadin werhasil qisas kivş e lê em vî bûyerî carekî din rûreş dikin û em carek din ji wan re dibêjin Kurd bi van tiştan tucar serî danayînin û dê berxwedana wan dê mal û milkê xwe biparêzin dê ew dest keftiyên xwe ku ji bo wan dewletan ji bo wan aliyê ku êrîş dikin ji bo wan biye kelema nav çavê wan dê dîsa wana biparêzin û heta ku jiyana wan hebe ew ê were parastin û dîsa jî dê dewleta Kurdistanê ewana bixwazin nexwazin dê di rêya xwe de bimeşe avadaniya xwe çê bike em qisasê wana kî dibe birabe rûreş dikin û şermezar dikin. Belê. Nihat tişt dibêjî? Ez werim te hergav soz dim cara ewlê dime ewkê hemî tişta ew dibêje ji tera tişt namîne bir cara ji tera dibêjî. Eva Nihat jî dengê Erê tu baş dikî lê vê carê tiştê ku ez bêjim tiştê ku ez niha bêjim ji xwe te got yani tiştana rûreş bikin em çi bikin Kurd feqîr in milletekî
nav çar devletin dijmin ortaya hene girêdayê ku devletekî me federe heye û kes alîkariyê me nake yani bi rastî jî niha çavê dijminên me li ser Başûrê Kurdistanê ye. Keftiyekî pir girîng e ji bo milletê Kurd ji ber wî jî ji her aliyê êrişînin yani ji Îranê tê ji Tirkiyê tê çi zanim ji her derê tê ji Daîş em jî ne dewletekî dersîva wan tişta bidin tiştek ku em bêjin yani em rûreş dikin van nêrîşana êdî bes da berdin. Belê rast e me belkî di nav ewkê de qweta me zêde ne lê em xelqekî berxwedarin xelqekî ku neheqiyê qebûl nakin û li dij wî jî tu cerme şer ew bernedaye şerê Daişê dinya hemî destanî Kurda dinyayê xilas kir ji bo wî jî em ew qesa feqîr jî nînin yani berê kekbaran. Ya şu herî şewrê wekî te gotiye yani bi rastî taşeron karê xwe dikin. Taşeron bi vê şêweyekê herêşê yên hejayiyê Başûrê Kurdistanê dike ku hejayê Başûrê Kurdistanê hêvî ramanê hemû parçeyê Kurdistanê bi vê şêweyê tevdgerin. Ê mixabin heta van taşerona jî hebe evê piştgirêkî wê derê her berdewam bibe. Destirajayiya devletên dagirker dibe me re dikare fêm bike pir xerîbîn e û dibe me re li hêvî jî bibe. Lê dibe desaladera Başûrê Kurdistanê ji her demê zêdetî di warê îstixbaratê de warê parastinê de dibe xwe qewî bike. Yên mesela yên yekhêzî yên hêzên pêşmerge rojkê pêş da dibe bikewime û Serokatiya Kurdistanê li vê derê rolên erenî bilîze. Ta ku bikare ne ku rexne bike dibe bi xwe pêşevaziyê vê tiştê bike da ku zaafiyeta evê dernekeve zaafiyeta yên parastina yê Başûrê Kurdistanê dernekeve ku ne ya qasa sal bi xûna şehîd hate ava kirin wê welatê heqê kesê tune te hêzekî partîkê tunekê pêşiya wê alozî bikin û pêşiya yekgirtinakê hêzekî yekgirtê yên pêşmerge li vê derê ava bibe. Ez tenê wî ser bêje. Berê gelek spas em ji re jî rica bikin me teze xala ewlê xilas kir û em ê bên ewkê hûn dizanin di meha Êlonê da hem li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û her wiha Rojavayê Kurdistanê jî dersa ya jî dibistana evên 2021 û 2022 dest pê kir lê her du jî bê behsa zimanê Kurdî were kirin û bê zimanê Kurdî dest pê kir. Ez dibêjim Rojavayê Kurdistanê helbet ez behsa ewkê dikim ku Hêza Demokratîk Muxalefeta Sûriyê ji ber ku aynî divî hefteyê da zimanê Kurdî ji mifredata xwe derxist ji bo wî ez behsa Rojavayê Kurdistanê dikim ya ji bo wî me xiste wê derê elbet ziman ji bo pêşveçûna gelekî ji bo berdewamiya neteweyekî ji bo serkeftina pêşveçûna jiyanekî ziman gelek mühim e gelek evke lê em dizanin dewleta Tirkiye hêj ku Cumhuriyeta Tirkiye nehat ku îlan kirin di ewkê 1980 da ji aliyê İttihat Terakî ve zimanê Kurdî hatibû qedexe kirin herçend îlan nebû nizam çi nebû ji wê rojê heta niha dewleta Tirkiye bi sîstem û bi zanistî li ser zimanê Kurdî ku zimanê Kurdî nemîne ku asîmîle bibe ku Kurd êdî bi Kurdî nefikirin ku bi Kurdî xew nebînin çi ji destê wan hatine kirine û anha jî teze divî qewma divî qerna 2021 da ku dinya hemî ewke
Türka hêjî zimanê Kurdî bi herçend 25 milyon Kurd li wê dijîn di nav axa xwe da dijîn û li nav Tirkiye dijîn dîsa jî zimanê wan wek zimanekî nedîtiye, zimanekî nenas e, zimanekî ku naifamkirin tê îfadekirin û li ser wî jî asîmilasyon her berdewam e hûn çi dibêjin? Berêniya ez zanim divî warî de gotinê te zafin ji bo wî ev kê dibe te. Erê ez mesele ew ê dest pê bikim ev muxalefeta Sûriyê bi rastî ber yani meselê Kurda da pir bûn pir ew bûn. Yani ew bîle ji nedîkirin nav yani muxtariyet ji bo Kurda yani heqekî piçûk bîle ew nedikirin, qebûl nedikirin. Ji xwe niha jî meselê ziman jî ew xwe derxistin. Xwe eşkere kirine yani vana ne dostê Kurdan e. Ew tiş yani dikarin bikin. Divê desthilatdarê Rojavayê Kurdistanê vî tiştê pir bi ciddî bigire bi ciddî biçe serwan tiştana zimanê xwe li wir bikaribin biparêzin bi zimanê xwe zarok perwerde bibin û bi zimanê xwe hêdî bingeha em bêjin dewlet dibe federe dibe bingehê yani bavêjin Kurdistanê yani li Bakur jî li Rojhilat jî Kurd xwedî statû nînin. Yani em ne kolonî ne, em ne sömürge ne, em ne tiştekî ne. Ji ber ku em tune ne. Yani vana 100 sal siyaseta xwe ew dikin, dimeşînin. Vaxtê em tune bin, em bêjin di yasayê wan de Kurd tune be, hebûna Kurda neyê qebûl kirin, ji bo Kurda ji bo çi ew bidin? Yani zimanê bidin, heqê perwerdê zimanê bi zimanê Kurdî bidin. Ji xwe vana 100 sal eyn vî varê da tiştê ku dikeve ew mühim e, ew girîng e. Yani vî varê da em çawa ev tiştekî yani mafekî însanî ye. Ne ku em Kurdistanekî serbixwe, dewletekî serbixwe ji wan re ew dikin, şert dikin. Em di vî varê da yani meselê çand û ziman da em çi dikarin bikin? Ew tiştana girîng e, divê em li ser wan tişta ew bikin, bisekinin. Ez pir Kurd ew bikim, wana helbet çi heqê me heye ew ê kêm bikin heta ku me tam as ha em çi bu saye mezekin em 45 siyasetçi dengete zapt me pêncî gav navêtiye. Ji ber ku em pir ew difikirin, pir bilind difikirin, pir mezin difikirin. Ez çi bikim? Ji ber yani em çima ew qas bilind difikirin? Em dikarin ji xwe re hedefekî deyînin yani perdeyê pey gav bavêjin. Dibêjim tekoşîna me Kurda a ewil mesele çand e, mesele ziman e. Divê Kurd di vî warê de werin cem hev. Ji ew ê nabêjim dev ji partiyan berdin lê divê Kurd hemû Kurd meselê ziman da ji xwe re bibin tevgerekî li hember Türkiye. Hatta ev tevger ku herkes nav da be. Yani em nav da bin, em bêjin HDP nav da be, PDK nav da be, Hakpar nav da be û teşkilatên sivîl hemû a Kurda divê hemû nav da be û bi hev re
gav tevgereki çekin ku ev tevger na zamanê Kurdî sedema parastina hebûna me nasname Kurdî. Lê ez mêze dikim em çi qas di vî varê de qes bin ew qas dewlet tê ser me û ew heqên nisbî jî ji me digire û her roj kêm dizanin ku em qelsin naf em bi hev re nikarin helvesekî deynin. Mêzekin ez nûnekî tenê bidim li Diyarbekirê platforma aynı ew kesên ku zimanê Kurdî dane çû qarê vekirin. Piştê wî vaxtê aktûel bû pêşta çû piştê wî îja tevgerekî bi zimanê Kurdî hez kurt ku wana têkiliya wan bi hev re tune ye. Yani em bi vî havayî nikarin li hember dewlet heqê yani şert deyinin pêşiya wana. Mêzekin hilbijartin nêzik dibe ez kim bibirim hilbijartin nêzik dibe Kurt di vî varê de siyasetekî hevbeş ez dibêjim dikar. Yani dev ji her tiştê berdin tenê bêjin ku baba kîjan partî hebûna Kurda di makazagona Tirkiyeyê dikare bike resmî dike piştîrê wî ne piştîrê wê partiyê ne em hemû bi hev re ji ber ku bê Kurda partiyekî nikare were ser erkê li Tirkiyeyê. Ev avantajekî pir mezin destê me daye lê em bi xwe nikarin wî avantajê bikar bînin. Min zêde dirêj kir. Spas mala te ava em ê cardin baxin Kekbaran. Tu bixwazî tiştek bêjî di vî warî de? Kekbaran ji cemid diye. Ne dedim? Aha. Weşançu. Aha. Belê. Keremke. Kerem tabii. Kakına çi xelas kir? Erê. İyi başa. Naşxu yani tişekê zêde aslê xwe bi sergotina evhanê zima li Çilbakurê Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê ji ku mafê yên sürüştê mafên yên xwezayî zimanê da ki zimanê Kurdê mixabin mafê yên rewa ye lê dagirker bi ti şêwê bi çi ava ye îcaza nadin ev tiştê bibe zimanê perwerdekirinê bibe zimanê dibistanê heta zankoyê ev tiştê îcaza nade. Sembolîkenek jiya da em bêjin kursî vekirin wekî li Bîngolê wekî li Amedê wekî li Artukluya Mêrdînê ewana Muşê belê. ewana destnîşan heta demekî xwestin ewana rakin jî ew ceribandina wê tiştê bikirin dîsa şûn da gav havêtin ciyê xwe da hîştin. Niha eger milletekî di warê zimanê xwe di warê çandê xwe da xwedî ew nebe xwedî înat nebe helandina wê milletê gelek ew dibe gelek rehat dibe. Yekî Kurda li piya hîştê heta îro roj bi înada wan hem berxwedana wan û xwedî derketina li zimanê xwe ye. Dayîkê Kurda dê warê de bi her şêweyê wekî rûmeta ew ê bûye civatê bûye bi her şêweyê parastina zimanê dayîkê kirinin zimanê yên Kurdî kirinin heta îro roj hatiye. Kekê niyehta ew ê destnîşan kir deziyekî ava dibe em bêjin rêxistinê çavbêj hep rêxistinê Kurdên tên bi havdo ji bo hareketekî zimanê dayîkê li Bakurê Kurdistanê tevgerekî ava ya jî pêşkeşîkê dikin aynı wextê de tiştê veke xirab ne xirab e xwas alternatîfe ve baş e lê tiştê xirab ev e di navêna wan da ew tune bi têkilî tune bi kontak tune bi hevdûra de nestînin bi hevdûra armanciyeke dawxwaziyeke hemû tiştiyeke lê çima konê zêde vetkin çima wan konas li ser xwe zêde dikin û di hemû di evê xwe da dimînin kalkê xwe da dimînin ji wê derêce 1 santîmkî gav nabêjin ev heqîqî mezin e yani destnîşankirina çadırê nû destnîşankirina hêlênekê nû ew nine nûjenî nine û çareserî jî nine
Eğer çareseri ev bise ve çareseri bir gijin bir şevi ki bir gijin ya hem biz zamanı bu mesele zamanı ki eğer ne karın bir gijin hevdu Rewşenbirî me Sozê Kurdistanê Beredparêzê Kurdistanê Netewperestê Kurdistanê siyasetmedarê Kurdistanê Partiyê siyasî yên Kurdistanê eğer ev vê tiştê de nikarin bigîjin hevdu em çi bikin yani em ji xwasa raxne li dewletên dagirker bikin berê em raxnên mezin xwe bikin ka em çi dikin çima em nikarin helwesteki rast helwesteki bi hevdûra bikaribin ba afirînin li Bakurê Kurdistanê çima em tiştê nakin Tu bes tu dizanî ku nêzîkî heft heşt mehberê ne hep Partiyên Kurdistanî çalakiyekî dest çalakiyekî kirin gotin em evkê imzayê dikin evkê wî jî daxwaz yani hedefa wî armanca wî jî ku li Tirkiye bikeve nav makeja gona Tirkiye û her wiha bibe zimanê perwerde li Kurdistanê û li derên ku Kurd lê dijîn neh Partiyên Kurdistanî jî piştgiriya wî kirin yani ew qesa bi awayê ku cenabê we bas dike ew qesa ji hev dûr nînin di wî warî da na mesela durbinê ez ev dibêjim mesela durbinê ya jî nêzîkbûnê li ser kaxizê xelas nabe li ser îmzayê jî xelas nabe rast e tutkarî protokola hazır bike protokola bi Afirînê denê pêşiya xwe ragiştîra jî ew weke deklare bike peki eğer tu li paş vê deklarasyonê nebê tu bi xwe bi vê derê de çalekiyên berbiçav vê tiştê nakî heye em bijin yek evekî te heye yek komalekî te heye yek avayekî te heye kemtirin dikar bi vê derê heftê carekî kursa zimanê Kurdî bi xwe bidî yani aktüel bike zimanê xwe evê xwe li kolana ew vekî panela vekî deyne keskin nikar tenagirina xwendir ew jî nake yani rîziko wî jî tune yani karekî sivîl e berxwedanekî sivîl e tiştekî siruştî ye yani bi çi şêweyê te nikarin dike eger bixwazin bi her şêweyê ji xwe pêşîl te digirin lê di vê dewayî de eger hep tiştek rîziko negirtin piştek ew negirtin yani mena ew nabîne en yê tiştê dixwazin kar û xebat dibe li gel deklarasyona bi hevdûra bimeşe eger nemeşe meş mena wî tune çi mena wî heye yani egerê wî çi ye çi xwasa tesîr li miletê dike çi xwasa tesîr li evê dike otorîte dagirkera dike evî dibe em bê hesa bikin evî derxirin pêş wekî Gandhi demakî diçû pêşiya qarargahê evê rûdinîşte yên İngilîza dagirkera rûdinîştin bir roja rûdinîşte ji vê derê tev nedigeriya yani Kurd li Bakurê Kurdistanê nikaribin gelo 5 roj serhev heftekî serhev 10 roj serhev mehkî serhev her roj saetkî de derkevin Koranî yok tenê ew sembolîkê derkevin em zimanê xwe ew dixwazin em zimanê Kurdî perwerdekirê dixwazin yek ro du ro sê ro belkî sed bibe hezar bibe de hezar bi wî şêveyê kartê meşan de yani bir deklarasyona tiştê dixwazin bêjin bir deklarasyon tiş nafs serî yani bi wê şêveyê yani tu jî her hûn her du jî dizanin ku li taybet li Bakurê Kurdistanê nêzîkî ji 2015 vir da rewşa awarte heye her meh her hefte dibêjin hemî çalakî qedexane û ê ku dertên wan tişta jî heta ne kes nikare derkeve ê ku dertên jî wana ya digirin ya dibin davne zindanê kes nikare tiştekî bike yani hûn dibêjin bira millet derkeve biçe wana jî bikirin babne hepsê yani eger mesela Gandhi be İngilizce net karî li Gandhi xe li Tirkiye qet rewşa wî ne bira bigirin me hemiya bigirin bira pêncî kes derkevin pêncî xebtê xewindir dadî heye kemînde wê derkevin masûj nekirin tiştek nekirin çek netakan li gor evkê Tirkiye wextê ku derketina derva çalakî qedexe bû ew çak sûce werhasil em ji viya jî derbas bin em ji viya jî derbas bin ji ber ku yani tamam di wî warî de kemasî heye lê çalakî jî hene meriv nikare înkar bike ji bi nîva ew nîne bi hezaran pirtûkên Kurdî dertin çi ê zaroka çi ê xwendinê çi roman çi nizanim çi êdî coğrafya û fîzik û nizam çi dinya pirtûkên Kurdî jî dertin xwendekarê wî jî hene nizam çi ew qesa di nav Kurda da ew qesa ew nîne zarokê me heft salî dertin êdî stranê Kurdî û nizam ji Şakîr û ji nizam jikî strana jî dibêjin yani mesele ew nî mesela siyaseta dewletê ye
ام دوی بحث سیاست دولت که که آبان نزدیک 100 سال 110 ساله بعین سیاستی 120 ساله بشه بعین سیاستی دوام که ایروجی هی لسر او که خوا برکه اجازه که حتی کنگی وساد به اموی نزانم بله راست و مثلا شو لو مگوت یا لومد اوی چنابه از تشتکی بجم گرم که گرم که نیاد نها راست تاگوت بله تاگوت نه پارتی او چه کرنا پلاتفورم که براستی جی او گاوه که پر پیروز بو گاوه که پیروزه ایرو او روشا که امبیجن در کهون کولان و کوچان بلکه تنبه راست بیشی از بخو شاهیدم مثلا تلفن کرن دگوتن ایرو روژن او بیرانینا شیخ سعیده براهای وجهه به گاوه کی ناویجن در یعنی اون گاوه خوبا ویجن در اما ورن و حمویا کمکن ببن yani zextekî ewekî pir mezin li ser rêxistin û partî û komelên Kurda hene rast e. Lê ez tiştekî merak dikim. Yani bi an bêjim xilasiya me Kurda mesele zê û nasname ye. Eger em di vî varê da nikaribin bibin bi her tevgerekî meseyî çê nekin em tüccarın bibin teşkil. Yani tamam ew neh partî platform çêkirin lê çend kes kesên Kurdin Kurdistanî niye aqil didin me vî platformê yani pişkirî ême tu tişkî dikî rêxistinekî çê dikî ya jî komelekî çê dikî lê ê ku çê dikin bi wan re bi sinir dimîne pişkirî tu nabînî yani ev nizanim ji çi tê ji ber wî yekê jî yani tamam îro em bêjin rewş tin nebe sivê dikare rewş li Bakurê baş be divê em haziriya xwe ji îro ve bikin qet nebe ev her sê platform werin cem hev û em hemû Kurd him li Avrûp him li Welêt werin cem hev ji bona wê teko min goya 5 sal me tekoşînda 5 wêt lê ji bona vê tiştê em dikarin nav salekî da gelek dest bixin lê em bi xwe tiştê dina tînin ew meselê stratejî û siyaset tamam ew tiştana jî divê em bifikirin lê em neynin bervan tiştên ku bibe sedama xilasiya milletê Kurd yek nûmunekî tenê ez hertim didim li Bangladeşê çend kes hatin cem hev gera ziman yer bû milyona insan hatin dora wî da kom bûn û ev tevgera ziman bû sedema xilasiya Kek nihat divî mijarî da divî milyonin em jî dikarin wan tiştana belê bibore divî mijarî de meriv dikare bernamekî taybetî jî çêke lê wextê me yani bû saet û çarekekî me hê du mijar temam nekiriye em dirêj dikin em derbasê mijara xwe dinê bibin li qusûrê nenêrin yan eger na gotinê min jî hene helbet li ser wî belê li başûr serdana mêvanên balkêş wisa nivîsandiye ya jî em bêjin başûr mazîvaniya gelekî mêvanên balkêş kirin di vî hefteyê da Macron û Jos Borrellî ku sekreterê siyaseta derbayê Ewropayê çû Bexda ji wê çû Kurdistanê bi awakî törana dewletê jî hate pêşwazîkirin û gelek tişta jî xeberdan gelek tişta jî ji hev re gotin her wiha ya herî balkêş CHP çû ku CHP ji serî da di siyaseta CHP da ji roja 2003 tanha wextê ku Sedam rûxa jî CHP li dij
ev statüya başûrê Kurdistanê bû lê îro gelo çi bû ku yani hem evana çûne Macron çû Joseph Borrelli çû û dawiyê da jî CHP çû eger hûn bixwazin ew bikin hema ez mafê bidim ew kê êvî ew li wî germ biye ke baran dixwaze li serî xeber da me bire kerem ke em bidine wî belê mafê Neyasî dikare dest pê bike. Lê bira em bijin ziyaretê van dawiyê serlêdana yên Başûrê Kurdistanê gelek yên giring e, zêde giring e. Ziyareta em bijin serlêdana Macron destpêkê da bo hevkarî û têkiliyên ki konferansekê li Bexdayê jî bû beşdarê wê derê bû. O ji vê derê jî rastberê xwe da Kurdistanê ki wî konferansê jî kesekê pê dizanin Serokatiya Kurdistanê jî rolekî gelekê erenî wê derê lîst wê konferansê dîdar ketin. Armancê wî jî em statiya yên Başûrê Kurdistanê û dahatiya Başûrê Kurdistanê jî cîvecîkirina de kanûna bingehiyê de evê da de yasayê Iraqê û Kurdistanê da cîvecîkirina wî ew esasî li wê derê tê girtin. Tabii rola demdem rola evê Iraqê derdixin devleta Iraqê derdixinin pêş lê aktörên devleta Iraqê kengî bi serketî kengî bi hêzbiye ew darbekî herî mezin bi serê Kurda da hatî bi ya ji bîr neke bi wê şêweyê te bigerin. Hatina Macron ziyareta wî birêz Kak Mesûd ku serokê xwezayî Kurdistanê hem wisa tê qebûl kirin û bi rastî jî bi keda xwe ewa xwe her dîtina wî li gel wê li gel dîwanê li gel serokê Kurdistanê birêz Neçîran Barzanî serokê yên parlament serokvezîrê parlamentoyê yên Mesrûr Barzanî û yên heta bigê jî şehîd Sûçî jî di wê malbata ziyareta wî jî gelek ew e. Vana mesajên gelek giring ji bi derdorê cîranê re jî ji Tirkiye re jî ji Îranê re jî gelek mesajên vekirî ne. Taban ew mesaj teniya têr nake yên tiştên yên herî mühim ew bû piştî 25 yên referandumê îlonê da borîn demakî referandum pêk hate di wê referandumê da ambargokî ciddî hate yê aborî li ser Kurdistanê. Di wê warî de şikandina ya jî rakirina ambargoyê da Emmanuel Macron rolekî wî yê giring heye û bi têkiliye wî yên em bêjin Serokê Kurdistanê birêz Neçîran Barzanî jî têkiliyekî taybet heye di wê warî da. û Macron jî di wê demê de şikandina ambargoyê li ser Başûrê Kurdistanê rolekî erenî lîstin û taybet jî ji bo hêzê Pêşmerge pêşberê yên Daişê terorîsta alîkarîkê yarmetîkê gelek qwetan ve yarmetiya xwe niha jî dubare dike tekûz dike û piştgiriya vê tiştê berdan dike. Tabii ziyareta wê di nav mileta da gelek mühim e. Çünkü wekî min dizanin vekşandina yê Amerîka li Efxanistanê niha şîrovetê kirin ke li Başûrê Kurdistanê temamî ji Rojhilatê Kurdistanê xwe vekşînin lê mesajê Macron gelek bi wê şêwê tê xwendin giringiya yên têkiliyên devletê Fransayê yên Devleta Federaliyê Başûrê Kurdistanê gelek derdixînin pêş di wê warî de gelekî giring mesaj dide û vekirî mesaj didin dibe ew ji aliyê Kurda da û ji aliyê hemû dünyada bête baş bête famkirin bizanin ki Kurd hêdî teniya têkiliyî wî li gel Amerîkî ne li gel devletê din jî bi taybet jî li gel Fransa jî gelek xurt û baş e. Hêvî darin tabi vê hêzên vê têkiliyê li gel ew ê bikaribin hinekî jî pêşetir bibe. Ji wê derê di mesaja Macron da Macron bine hetana kîja seroka jî kîja berpirsê devleta çû Kurdistanê çû yeko partiya ziyaret kir. Tamam evkin ben mesûlê devletê wek Neçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî wana ew kirin lê diçûn yekîtî didîtin, goran didîtin, nizam çi didîtin, evê dinê didîtin. Lê Macron wek dewlet helwestdanî neçû alîkî bes berpirsa
buara rûnişt ava mesajekî ku êdî em wek dewlet li we dinêrin giringiya wî bi min giringiya wî herî mezin ew bû ku Macron wek dewlet li Kurdistanê nihêrî û çû bes serokên wan serokê dewlet ew kê dewletê nihê wan ra hevdîtinê xwe rûniştinê xwe çêkir û helbet Rêzdar Mesûd Barzanî jî wek cenabê te jî got serokekî xwezayî ew jî bi wî awayî dît û derbas bû çû lê yani giringiya Macron duê da ya jî dewleta Fransa duê da Başûrê Kurdistanê wek dewlet pêşwazî dike divê em wî wisa şîrove bikin. Rastî jî wisa ji xwe yani tekilîn ki Serokatiya Kurdistanê yani Devleta Federalî Kurdistanê yên Fransayê bi taybet bi şêwê bi merhelê de tê meşandin û mesajê vekirî ji bi wê şêweyê hatî dayîn ji ber demekî divê rasî Kurd wê dwarî de serbilind bibe û devletan federal jî rolê xwe yên pozitif yên divê mereja alî pozitif de bizekî gelek rolê xwe baş lîstin û wê berdewam dike. Îcarê ewan tabi tiştekî dinê yekê dinê jî girîng em bijin berpirsiyarên yên Yekîtiya Ewropa yên derva boralîk çûndina wî jî mesajekî gelek vekirî gelek mühim e yên ji her tiştî mühimtir evekî giringiya Başûrê Kurdistanê ji aliyê Ewropayê de jî gelek tê baş tê şopandin têkiliyê wanê aborî danûstandinê wanê aborî jî gelek ji rehatî münaqeşe kirin danûstandinê wan di wê çerçeveyê de jî çêbûye ji ber vî sedemê yehîngê warê siyasî de warê aborî de warê ahlakî de warê moral da ziyareta berolî Macron bi rastî zêde ew e zêde ciyekê xweşî ye û divê Kurd bi vê şêweyê wê binerxîne. Nokta sêmin yên CHP pir ji xwe balkêşe ew zêde balkêşe ku CHP li Bakurê Kurdistanê avakirina komara Tirkiye ser tunebûna netawa Kurd çêkirin û înkar asimilasyon qirkirin bûn evê war karê wan ê yekemîn bû li Bakurê Kurdistanê bin heta em bijin 1946 bawer kir ji wê şûn da Demokrat Partî derketin da tarîxê ez baş bîram da ne ji ber vê sedemê tarîx direk rasterast nabêjin lê hatine Demokrat Partî muhalefetê wê şûn da piçik nermû piçiktinê nabene derket lê CHP Partiya Mustafa Kemal bi her şêweyî de dijberiya qirkirina netava Kurd û kêmnetevê li Tirkiye û li Kurdistanê li hemiye pêşberê wan hatiye kirin. Ji ber vê sedemê jî heta li Bakurê Kurdistanê îro roj nasandina yên nasname Kurdî da mafê wanê Sûrûşî da vê xwezayî da her dem rolekî negatif lîstin rolekî wanê pozitif tune ye. Heta em dikarin bêjin AK Parti destpêkê da têkilî wan lê Başûrê Kurdistanê herî derrexnet kir ji wana yek ew bû Partiya CHP bû yên Kemalîsta bû. Ji ber wê sedemê hatina wan du alî de ez wek ku şîrove dikim yek eger bi rastî jî li vir yek noktekî bêjim hêj ku mij bîr nekiriye tu zanî di şerê wextê ku şerê Sedam hate kirin ew çax AKP li serî bû AKP rê nede ku Amerîkî tu êva derbas bibin. Belê rast e. Yani ew çax AKP bi sedased li dij herêmekî wisa li dij ewkekî statûyekî wisa Kurda bû ji bo wî jî wî dîtibû û nehîşt. Yani AKP ji CHP kêmtir nebû ew çax. Dana ez wî ew nezeb behsa pêvajê nakim ji xwe. AKP pişra têkiliyê xwe li gel evê çünkü de faktor Bakur li Başûrê Kurdistanê hêzên Kurd desthilatdar bû berjewendî wan û rojavayê dunyayê li gel hevdû bûn li Amerîka li gel hevdû bûn pêşmerge bi hêza xwe bi hûna xwe li Başûrê Kurdistan desthilat bû lê ew jî AKP jî vê demê dîtir ki li Başûrê Kurdistanê hêdî devleta federal mîsoger û nikarin vê tiştê tune bikin çünkü gelek pê ew bûn mijûr bûn ku evê tiştê betal bikin ê nikaribûn ew hêzê wan têr nekir. Ji ber vê sedemê jî
çarxekî ew kirin, çarxekî vegerandinekî tuş kirin, o tekilî xwên aborî taybet yên siyasî jê li gel Başûrê Kurdistanê xurt kirin. Lê ew xurtkirinê da tu bêjî nêtekî paqij sedî sed bo berjewendiyê milletê Kurd jê hebû. Na, bo berjewendiyê xwe bû her dem hez kirin divê ew opsiyonê destê xwe da bigirin da ku bikaribin bin kontrolê wan da bibe. Niha jî ew ê tiştê berdewam e. Ew jî tiştekî ew nine. Lê realîtekî jî qebûl kirin, mecbûrman qebûl kirin ki Başûrê Kurdistanê desthilatdar li ber derê wan e û tesîra wan li hemû parçeyê Kurdistanê dike û li Bakurê Kurdistanê zêdetir dike. Ew dîtin. Goraba wî jî goraba berjewendiyê xwe jî gava vête. Lê CHP hiç navête, heta vê ziyarete dawiye. Vê ziyaret ku ev nine tabii ki nava CHP de gelek insanê ew jî hene. Baş jî henin û ji bo mesela Kurdî jî hez dikin kar û xebat jî bikin. Ew jî em dibînin lê polîtikayê CHP guhartinê da tune bû. Ev ziyaret evan mesajekî belkî ji bo CHP bibêje ke carayê Kemîl xwe mikir bihatin û desthilatdariya Başûrê Kurdistanê nas bikin pişra jî vegerin aliyê xwe li Bakurê Kurdistanê 25 milyon Kurdên ki li Bakurê Kurdistanê dijî bo mafê wanê Sûrûşî karin piçekî hinek dijî ew geneltir mêzer bike. Mêzer ki mêzer neke em ê de pêvajoya pêş me de binêrin temaşe bike. Ji ber vê sedemê gelo ev guhartine gavekî ereniye. Sedî sed ez dibêjim. Gava vêtinekî ereniye lê di paş wî çi heye, çi hesabê heye be ew jî dibe me ra derxîne Yani tu nafikirî mîna ku ça AKP baş fikirî û berjewendiyê xwe di guhertina fikrê xwe da dît ku CHP jî bifikire û guhertina fikrê xwe ku bikarbe êdî Kurdara çimkî Kurd êdî wek berenînin. Kurd êdî di nav parlamentoyê da, Kurd êdî li derû dora, Kurd êdî bi milyonan kes rayê xwe nadin dewleta Tirkiye filan û bêvan heye û li her derê jî dibêjin em Kurdin dertine televizyona dertine her derî gelo ava nabe sebebê ku CHP xwe biguhere ji bo berdewamiya berjewendiyên dewleta xwe berjewendiya ew ê xwe siyaseta xwe. Ew sedî sed yani CHP tevgera wî yên yekemîn ji bo berjewendê dewletê xwe ew ê bêşike muheqeq wî dide pêşiya xwe. Ew destpêkê da ew e duayî jî dixwazin karta Kurd jî ji vir çûn teniyê ji AKP re jî neyêne. Çünkü AKP bi riya Başûrê Tekilî Başûrê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê sempatikî gelek ew girte. Gelekî Kurd li wê derê bi şêweyekî nêzîkî wan bû di hilbijartina da gelek jî alîkariya wan kir bi wan re hereket kirin. Îjarê evê faktorê CHP jî dixwaze ew jî bixwaze bê evê bikaribînî. Yani niha pêşiya pêşeme de hilbijartinekî giştî heye. Vê hilbijartina giştiyê da CHP naxwaze bê kartên yên Kurdê li tenya de destê AKP de bimîne û AKP ew kartê bikaribîne. Yani ew tiştê jî dibe gerek me hevdûra bibîne ûsa şîrova bike. Divê warê da dibe Kurd bi xwe ew bike û pozisyona xwe bigire. Yani milletê Kurd di warê helbestgirtinê da pir zû ew e. Yani dilteneke yew gavekî dagirker demek babêjin ew wekî bi nêtekî paqij nakî ew ê di nirxînê qismekî wan rastraz dikaribe be hebelbendê wan û alîkariya wan bike. Vê warê rolekî herî mezin dike bilin Partiyê Kurd a Partiyê Kurd li Bakurê Kurdistanê bikarin helbestekî Kurdistanê bi rastî derxîne pêş derxînin zaniyariyê û bidin pêşiya milletê xwe. Partiyên Kurd vê warê de divê merhelede ne divê merhelede ew şîrovekê dinê ciyê münaqeşekê dinê. Ez vê derê piçekî em ê wernewê ez ê cardim bizvirme te divê warê de ji ber ku ez wek ew dibînim ku CHP tamam ray û hilbijartin giring e lê CHP bi xwe jî baş dîtiye ku êdî berdewamiya dagirkeriya ya ji zordestiya ya ji hikma li ser Kurda bi vî avayî naçe dibe tiştekî bibe dibe guhertinekî çêbe ku dewam bike. Ji bo wî jî ez ê bizvirim li ser vî mijarî cartin ez em biaxivin dixwazim min jî gudariya keknihat bikim çimkî Kurd jî yani ava demek ye Partiyên Kurdistanê bi ew ka deklarasyona didin û şertên
acil û şertên pêşiya me ewana danîne pêşî û em ê behsa wan bikin, wan şerta bikin ku kaçiye û çinîne û filane bêvan e. Ez ê werme wê lê ez dixwazim ba kek Nihat kaçit bêje. Belê esalê hatina siyasetmedarên em navnetevî li Kurdistanê helbet yani ji bo Kurd şanaziyekî ye. Em kêxweş dibin, dilê me xweş dibe, mêze dikin demekî me ciddiyê, dixwazin ew bikin, alîkariya Kurda bikin, taybetî li Başûrê Kurdistanê. Yani divarê diplomasiyê da yani hatin ew dibe. Ew jî baş in. Li diplomasî ya kemasî jî holê welatên taybetî welatên Ewropayê nikarin rasterast ya jî bêguman ew bikin. Alîkariya Başûrê Kurdistanê bikin, alîkariya Kurdistanê bikin. Yani vaxtê me ew çêkir, me pakê çêkir, em çûn geriyan, ez li wir tişkî hînbûm. Bi tenê bi daxwaza me Kurda ev tişt çênabe. Daxwazên wan jî heye, welatên Ewropayê, Rojavayê Ewropayê, Amerîkayê. Yani daxwazê wan ê ewil di her hevdîtinên me da em bêjin daxwazê wan ê ewil digotin hûn pêşî li hev bikin. Niha em nizanin ji kê ya alîkarî bikin. Başûr ev problem li Başûrê hêj heye. Em bêjin di hêzên pêşmerge heye, em bêjin yani wek du hikûmet hene li wir, yek li Silêmaniyê, yek li Hewlêrê. Meselê aborî da bingeha ew dewletê tune ye. Yani ev tiştane hemû pir tesîra xebatên dîplomasiyê li dinê dike û pir jî negatif dike, bi rastî jî. Yani ez numûnekî tenê bidim, meselê referandumê da yani herkes digo belki Avrupa ew bike, alîkariya ew bike. Referandumê bike, serxwebûna Kurdistanê bikin. Lêvana ew nekirin. Amerîka jî nekir, Avrupa jî nekir. Ji ber ku wana pir baş dizanin ku Kurd ne yekdeng e. Ber referandumê gelek car alîkariya hem ew Hewlêrê hem jî alîkariya Silêmaniyê kirin, peredan, imkandan, bi her avayî alîkarî kirin got hêzê xwe bikin hêzên dewletê. Wê çi ji destê me be em ê ew bikin, em ê alîkariyê we bikin. Lê mêze kirin çênabe. Yani Macron îro neçû Silêmaniyê demek ki êdî hêviya wî jî ji ew ê qutbûye tenê çû resmî temsîlê ew ê dike, dewlet federe dike, çû wira û hat. Ew jî yani tiştekî baş e, xirab nîne. Helbet em ji wan hatin û çûyînan ew dikin, kêfxweş dibin. Li meselê CHP ev jî sürprîzekî bû. Yani ev sürprîz vaxtê hilbijartinan da hertim tê berme Kurda. AKP jî werbû, CHP dibe, vay ew partiyê nû îro Davutoğlu jî li vekirê bû, li wan dararin dixwazin ew bikin, tesîr li ser rayên Kurda bikin. CHP we jî got, CHP tarîxê da dijminê milletê Kurd e, bastî jî li ser tinabûna milletê Kurd Tirkiye ava kiriye. İmza avêtiye ew qatliamên ku li vaxtê wan da çêbûye hemû bi îmzê Înonî û Atatürk hatiye. Wan
gavekî ji wan pêştir avêtiye di van meseleyan da gotiye katliama Dêrsimê de ez dikarim uzra xwe bixwazim ji miletê ji Dêrsimîya lê çima CHP naxwaze CHP hêjî uzra xwe ji wan nexwastiye AKP jî li Roboskî qetliam kir û qet jî uzra xwe nexwest. Belê dûra AKP jî yani karê xwe bi qedan tişûn da siyaseta wan jî guherî. Wana mêze kirin bi HDP ra nikarin biçin serî çûn bi me îtifaq kirin û wî rêya nijadperest û faşîst hilbijartin û Partiya Kurda kirin carkî da gotin pirsa Kurd tune, pirsa Kurd çadiye biraya Kurd hene. Niha mesele CHP bir varê da yani hemsûz bû û gavekî baş e ez dibêjim. Yani hatina CHP ez pîroz dikim. Bi rastî jî gavekî baş e. Ez hêvî dikim ji vir şûn da jî wer ew bike, berdewam bike. Mêze dikim bi HDP ra hevdû dibînin bi dizî bînin. Tişkî eşkere nakin. CHP partiyekî pir tirsonek e. Yani CHP ew misyona muhalefetê bîle li Tirkiye bi cî neaniye. Li îro rewş hinkî guheriye. Erdogan ketiye tengasiyê, rewşa aborî xirab e, wana dibêjin em haziriya hikûmetekî nû a Sosyal Demokrata bikin. Vî diyarê derketine rê û dixwazin bi Kurda navbera xwe xweş bikin û rayê Kurda bigirin ji ber ku dizanin ku Kurd pişkirê kî bibin, kîjan partiyê bibin ew ê were ser. Wek hilbijartina Şaraderiya İstanbulê jî bû ewekin. Yani vî tiştê îspat kir. Ha ev ê ji vir şûn da jî CHP ew bike. Van tiştana berdewam bike li vir em dikin. Yani Kurd çi helbesta Kurda çi ye di vî varê da. Ez dibêjim divê em CHP pîrîkin bêjin tevaş kiriye çûyî ra lê tu jî ha eger ji me ray dixwazî tu nasnamê Kurda û zimanê Kurda qebûl bike bêje ez ê bikim ew ê ma kazagona Tirkiyeyê wele ser çava em piştgirî bidin te. Yani herkes ji hêla xwe divê ew bike bifikire. Menfaetê me li ku be em ê li wir bin. AKP vî tiştê bike em ê bi AKP ra yekê din bike em ê bi wan ra. Yani divariya em dikarin münaqişe jî hinkî ew jî bikin. Meselê hinkî dirê jî bikin ji ber ku bi rastî mühim e hatina CHP vî rewşê yani ew bû. Sürprizekî baş bû. Spas. Yani ku Kurd wek taraf wek Kurd wek Kurdistanî daxwazê xwe em bêjin pak de evkê xwe kongre xwe dawiyê da xalên awarte danî. Yani acil danî pêşiya xwe xalên rojane û got divê Kurd bi van xala bibin blok bibin aliyekî û li hember dewletê daxwazê xwe pêşkêş bikin û ne ku lava bikin bêjin eger hûn vana qebûl dikin em dikarin bi hev re kar bikin. Eger hûn vana qebûl nakin ew çi em nikarin bi hev re kar bikin. Yek ji wan xala çi bû statiya evkê Kurdistan bû ku Kurdistanê qebûl bikin, coğrafya wê qebûl bikin wek Kurdistan binav bikin. A du diya zimanê Kurdî di nav Makezagonê da bi cî be wî qebûl bikin û partiyên Kurdistanê bira bi navê xwe li herêma xwe bikaribin siyaseta xwe bikin û dîsa otonomiya em bêjin wek Awropa û Swêd û nizam ew xwe îdarekirinê bidin herêma. Yani de hep xalê wisa danî bû pêşiya xwe û pêşkêş kirbû pêşkêşê raya giştî Kurda jî kirbû. Eger Kurd bi vî platformê bi wî ewkî
به CHP را یا جی به کیجا علیوی قبول کرد گرو به دیتنا و دی باش نبه که بارانش داد پرسم تو کنیا از بیجن Biz ez bere dixwazim ew têbînî ki xwe li gel daxuyaniya wê AK Partiyê ki ew ê dest nîşan kiriye kekniyadkiriye wê bêjim niha AK Parti nabêje me katliamê li wê derê kirî dewlet katliam kiriye li Dêrsimê dibêje ki CHP li wê derê kiriye dibê CHP kiriye devlet nekiriye ji ber wê sedemê dibe viya me re dest nîşan ki eger bibêje em Kurd bibrin dibêjin ve ji me re dibêjin de deqê te mane ji bo wî em dewam kin zû derbas bin Erê baş e. Niha ew deklarasyonekî yên Partiya Azadiya Kurdistanê danî pêşiya xwe wekî teorîk danî pêşiya xwe pêşkêşî evê dikin. Ez niha dikarim bêjim kîjem partiyên siyasî yên evê lê Tirkiyeyê kî bixwaze vê tiştî muzakere bike bêje ki em vê tiştê nas bikin em vê nas dikin bira kîja partî derdkeve bike ez ê bi xwe min heyata xwe da tu cara Rayna damım karnanı bu parlamento ez her bu parlamento bişoğunum ez ray jî bu xujî bedim. Le ez vi baş dizanım parlamenter yani yen partiyên siyasî yen Türkiye ji çepêwan bigir heyan rastî ve hemû nijat perestin de mesela Kurd û Kurdistanê da hemû mîna hevdûn ji hevdû tu farqevan ji hevdû tuneye. Heger gavkê ba bêjin ez bêjim sürprizîkê gelek mezin û dibe Kurd her insanekî خودی عقل به تشکیلیه به پروسسی بکه بلا به سرسرات سرچه بله وقتی که مرو سیاست ترکا دی دمی های داویه دنرخینه مرو دبه ترک بخوا آنها یعنی دولت ترکیه آنها بخوا مینا جنکی بزارو که مجبوره دی زاری خوا درخه مجبوره آنها دی سیاست خوا بگوهره siyasete ki kul dünya jite le Avrupa jite nizamda çıtı mecbur bkeve wî rayda elbet rola Kurda heye eğer Kurd van şertê xwe kun heme baskir acil danî pêşî gotin hûn vana qebûl bikin em wek blok dwarane kîja partî dibe wek te jî gotibû divê meriv ji bo wî vekirî be û bi qasî ku em ez dişopînim ya bi qasî ku ez dişopînim CHP ava demeke xwe ji bo wî tiştî amade dike xwe ji bo wî tiştî amade dike dibêje ev pirsa Kurd di meclîsê da tê çareserkirin yani be alîkî ve partiyekî ve ya ji bi cîkî ve bi dizî ev tişta nabe dibe ava li parlamentoyê hel bibe biryar li parlamentoyê were girtin destûr li parlamentoyê were ava kirin eger wisa be em hêvî dikin CHP dê bira wan tişta bike kerem ki em jî hazirin wan tiştê me qebûl bike wek aliyê Kurd em ê derbas bin wan re bikarbin kar bikin belê em werin xala piştê vî re jî ez zanim 10 deqe 15 deqê maye ez ê derbas bim belê mesela Covidê Covid-19 bi rastî li Bakurê Kurdistanê taybet hinek bajaran wek Diyarbekir û Wan û derindin êdî wisa biye ku meriv nikare pêşiya wî bigire hefta divî hefteyê da nêzîkî 600 û nizam çend 466 zarok Covid derketine ji wan 466 heştê û yekê wî di nav acîlê da di ewkê da di nexweşxana da razane xelq gudarî nake xelq dewlet jî yani dewleta Tirkiye jî ji qet ewkê wî tune her çend dibêjin em derzî dikin û dîşa li Diyarbekirê dewlet zor datîne ser pişîşkan doktoran her hefte 5 6 hebê wî îstifa dikin heta niha belkî biye divî me ayê dawî da nêzîkî 15-20 hebî îstifa kirine li Wanê jî dîsa wisa eva dê çareser bibe em nizanin lê bi rastî eger Kurd bixwe bi hemî saziyên sivîl dezgehên sivîl malbat û eşîr reîs û nizam çi heta Kurd bixwe pêşiya vî tiştî negine ji bo viya gav navêjin ez bawer nakim ku eva çareser bibe ya jî bi awakî rihet derbas bibe belê baş e em çi dikin li Bakurê Kurdistanê pak çi dike HDP çi dike PET çi dike Hak Parti çi dike ew dezgehên sivîl çi dikin çima kampanyakî ji bo venakin yani ew xelkê me ye ew xortanortên me ye yani divî ew ê de siyaset tune ye em çima hemû nayên cem hev
به هفرا آلیکاری خلکی خو ناکن کامپانیا کی و ناکن نابیجن خلاصیا ما دواکسینی ده دوی herkes vaksine خو bike yani eftişt ez bawer nakim devlet peşiya me bigre li wir eger xebatekî wisa merî bike ji ber ku milletê me ye yani em dikarin ew bikin yani derewê wisa derxistinê ku dibêjin vaksîn merî ew dike yani nexweş dike zarok çênabe nizanim çizanim jiyana şevê qira dibe gelek tişt çîp dikin biborin çîp dikin ew canê insana buna ku Amerika wana yani Amerika'yı da takip bike. Ev tişt birastı jî pir mühim e yani îro ji siyasetê jî mühimtir e divê Kurd siyasetmedarên Kurd sivîl destbavêjin vî tiştê û bi hevra xebakî hevbeş çêkin. Yani pêşniyara min ev e. Ji min re dibêjin sê çar deqete me yani li Diyarbekirê ya jî li Kurdistan ew tiştê ku tu dibêjî ew tiştê ku tu dibêjî têne kirin. Heta serok eşîr û melle û şêx û mamoste û partî û belkî ama pak xwe deheb beyana derxisiye deheb ew ka kiriye li ser wî û çarpel medya û nizanim evkê xwe sosyal da malperê da nizam li her derê di her civînî de behsa wî tiştî dikin lê dîsa jî pêşiya li Stenbolê do xwe pêşandanekî çêbû ê li dij vaksînayê bi nizam gotin 16,000 kes li wê biye û dewlet jî pêşiya wan negirtiye û devê wan jî vekirî nizanim çi ava li Kurdistanê tenê nîne li ê Kurdistanê dewlet ew nake eger pêşiya bes tu çî xwe test bikî peret bî bavê min yo peret xwazin işte dinya peret bî ji bo wî jî ew keye werhasil kek baram tu jî eger dixwazî digotin bêje em derbas be ji vîya Vallahi ew de paşta rejî gelek az bûne di wexta ve gelek kêve em maye sê çar deqê me wana niha yek ez tu tiştî dikarim bêjim yani bi rastî li Bakurê Kurdistanê taybet li Amedê du hevalê min yên dibistanê heyîn de niha erdû ji profil naxwazim navê wan bêjim ji belkî ji ber wan ji bo wan ne baş be ewan destnîşan dikirin digotin ême tirsa me êdî û qas zêde bilind bûyî ki însanên tê bêderê nava nexweşxanê de canjara em kar bi raseyî dertîne maske bikar naxwazin ew bikin parastinê nakin însanekî yên têgihîştê parastina xwe malbata xwe neke keskê nikare bike mümkün ne yani devlet bi darê zorê jî evê tiştê naxwaze bike û nake jî yani dibe em bixwin her malbatekî Kurd bixwe xwe xwedî derkeve zarokê xwedî derkeve derzê lêdan ji bo parastina dahatiya vê milletê mîsogerin mecbûr dibe em vê tiştê bike ez zêde ew ragibira recî zêde hêrs debe bi rastî mijarekî giring e yani biviya dibe meriv bername taybet çêke ji bo vî li wextê me nema me wextê xwe evkê din de zêde bikaranî mijara me dinê İran jî wek Tirkiye bi drone û topan êrişê Başûrê Kurdistanê dike eva heftehayê çûyî İran du cara li ser hev bi bihaneya ku Xwedê giravî partiyên Kurdistanê ê Rojhilatê Kurdistanê li sînor hinekî çalakiya dikin cewleya dikin hûn zanin cewle hûn her du jî wekiriye cewleya dikin ji bo wî jî em êrişê wê dikin ji bo wî jî em li wan dixin bira Kurd haya wan ji wan hebe em van tişta qebûl nakin bi rastî ewana jî mîna Tirkî wana aynı siyaset e ji xwaraxistine sebeb halbuki partiyên Rojhilatê li sînor hemî bi hevra dibêjin me tiştê wisa em nakin tiştê ku em dikin em li nav xaka Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê wî karê xwe dikin li sînorê viyanê em tu tiştekî nakin dewlet direw dike ya jî İran direw dike ji bo wî jî dibe em dewleta İranê rûreş bikin û dibe divê xelk jî bizanbe ku eva êrişa aynı mîna sebebê Tirkiyeyê ku wisa dikin ew jî İran jî eva du care divî hefteyê de êrişê Başûrê Kurdistanê dike ew jî li hember destkeftiyên Kurdistanê elbet na İran neyse hûn divî werî de tiştine lê ya balkêş PYD ya jî rêxistina ku lê ye
وی هفته ایریشی بارگاه انکسی پدکسه و هر وها ایریشی کارمندن رودا کرن دالی کی و هم دیویژنم و وقتی جوانجی پرسی وقت بره کد گوتن لباکوری کردستان گوتن ولا پاریس وی تشتیتکن ناجی دیویژن شورشگرین خورد جوان وی کاریتکن های مجیتنه براستی سیاست کی نراسته براستی اول دج یک کرنا هزا روجاوای کردستانه حتی هزا روجاوای کردستانه به همی او که خو نبن یک او تو تشتكيني كاربن بكن يعني ناجيجن تو ارمانجك والدولات دروجك او كي رومتين ادم بله Peki Mirzan, ha de mesela evet da yen Rojavay Kurdistan'ı da az yek tane tişteki de bejim yen partiyen deslatar kulübe az na bejim çünkü dezgeki yen devlet bunun kulübeleri da xwaz ki bu sajinine hatta ir ana tuneye xwazibe bana deslat var bunu belki deslatar mı wan kandına ki de servan bikrana xwazi خاصني خويا داويه بيجي دبرما وزیر خاصی که تحمل ین عرب من جارپره سوی داری دکر نیوی وی تحمل هزین کردستانی لوی داری بکن تو problem که آسانی که لوی داری چینا به کرد وکی برابر هفدورا کار دکن بله زیبر زیادتر از نخوازم گوتنی که بکن برابره لبرای خواه تحملی بکن ویکو لدجمنی خواه او تحملی لدجمنی خواه کرنن بچه پیرا کرنن او بکن و مساقم سلابت كذا بيجي هنا كان ناخذن للرواية كتيا كردات شيبة واي دهوك لهوي دجار رونشتن بريار دان حتى وغيريان روجاواي وي بريار جي اوي راكرن جبركو بن باندور مانه بن باندورا PKK خلاص نبن اوي نكاربن ببن يك و ايروجي هیویا ما اوه کل روجاوای یکی چه به و ستاتوی که با کردا آوا به لور به آلیکاریا امریکا و دوستن ما کردان لی ما ای روژه او تشتا درد که و ارته هنکا دخوازم تلیا خو بکن نف تف بدن و نهیلن اوی چه به ای شرمزار دکن او کسین که ایرش بر نصر وان پارتی و اوان سپاسی بو تکک مرزا ولا اجي سباسي وقتم قصورينا نرى وقت ما متزعم بدكو بالكي ساعات نيفادا خلاص كن لي خلاص نبو از جارك سباسي وهر دياجي كم از انا مهمجاف تير نبونا ان شاء الله برنامج كي دندا از يكو بگرميدي بس وقت زدنا ابنابه ونهاجي برا ام كي خد داتا خد شبكه مسا بجمداندي لهبنا نيرن برای بینرین چرپل مدیا جاره که دن سپاسی میوانه خود کم و سپاسی حواله خواهی رجیت کم و سپاسی وقت کم که و حتی ها نیزی که 2 ساعتیه و گداریا مکریه به که هون عاجز ببن بمینن دخیر و خوشیه ده حتی برنامه که دن چرپل مدیا لسر برنامه خود بردوامه و لحیویا ونه که هون بشتار بن تبنیه خو و دیتنی خو ما رونی بکن و هیز بدنامه خاطره و شبا مینه خوش حتی جارکی دن